Dem baş guhdarvanên hêja ya Radyoya Dengê Gel, ez Şîmal Nagîhan bi xelekek nû ya bernameya Xwebûn em li pêşberê we ne. Mijarê me yê vê xelekê wê li ser navendên lêkolînê ya Tebqa û Minbicê be, em ê vê mijarê bi mêvanê xwe Ebîr Elî re nîqaş bikin. Em destpêkê gelek spasiya we dikin ku we wextê xwe ji bo me veqetand. Silav ji bo we û ji bo hemû guhdarvanên Radyo Dengê Gel. Em jî we gelekî spas dikin ji ber ku we derfetekî vê awayî ji me re veqetan û em jî dikaribin li ser navendên xwe yê Tebqa û yê Minbica hinek agahiyan bi tema guhdarvanên Dengê Gel re parve bikin. Em jî gelek spas dikin. Em dixwazin viya nas bikin. Her du navendên Tebqa û Minbic kengî hatin vekirin û armanca vekirina her du navendan çi bûn? Me di bernameyên beriya vê de jî me ji navendên dîtir ya lêkolînê jineolojî me pirs kirin armancê navenda vekirinê çi bû. Lê ji ber ku di bajarê Tebqa û Minbic de hinek taybetmendiyên xwe yê taybet hene, em dixwazin armanca vekirina navendê jineolojî wê derê nas bikin. Belê, niha navenda me ya Minbicê di sala 2018 de me vekir, piştî rizgarkirina herêmê ji çeteyên DAIŞ'ê û 2020 de merkeza me ya Tebqa hat vekirin. Tabî gelek armancên me ji vekirina van navenda hebû. Yek ku demekî dirêj in jina ya Ereb pirsgirêkên xwe yê di nava civakê, di nava malbatê de ku derdikevin û pirsgirêkê wê ku bi sîstema ku heyî re derdikeve bi awayekî zanistî negirtibû dest û çareser nekiribû. Her tim bi riyekî olî an jî bi riyekî em dikarin bêjin qanûnî an jî bi riyên ku jê re hatibûn diyarkirin ya da jê re hatibûn destnîşandan li bi vî şeklî pirsgirêkê xwe girtibûn dest û çareser kiribûn û şûna ku çareserkirina pirsgirêkê derbikeve pêş tam tersî wê pirsgirêk hîn daha zêdetir xetimî bûn. Ev bûbû sedemekî ku jina Ereb di herêma xwe de bê deng û bê reng bimîne. Ev jî bû sebebekî ku em di herêmê de navendên yên jineolojî dikaribin vebikin. Sedemekî wê ya dî ku êdî hewce heye, hewce heye ku jin ji vir û pê de êdî bi rengekî zanist pirsgirêkê xwe bîne ser ziman û çareser bike ku dikaribe hîn zêdetir cewherê wê derbikeve pêş, hîn zêdetir dikaribe xwebûna xwe dikaribe ew bike, der jiyan bike. Ji ber wê jî me hewce dît ku em di va herêmên me de bi taybet em jineolojî vebikin û wekî zanistekî li hemû herêmên belav bikin û heman demê jî bibe kopriyekî di navbera jinên ku di hundir bajarên Tebqa, Reqa, Minbic jiyan dikin, bibe kopriyekî di navberê wê û navbera jinên Rojhilata Navîn. Yani hedefekî me jî bi vî awayî heye. Tecrübeyên ku em li vê derê bigirin û em dikaribin bi vê riya jineolojî ew hêza jin, ew fikra jin, ew nirînên zanist yên jin derbazî Rojhilata Navîn jî bikin. Belê beriya ku şoreşa jinê gavên xwe yê yekemîn bavêje û dest bi têkoşînê bike, li herêmê hem li Minbicê û hem li Tebqayê jî sîstemekî ku di navendê xwe de yanî jin nîne an jî di nav qadên xwe yê jiyanê de cih ji jin re nehatiye dayîn. Yek sîstema rejîma Sûriyê bû û eynî demê piştê vêna sîstema deselatdariya DAIŞ û hovîtiya wê bû. Gelo piştê ew qasa zor û zehmetiyê ku her du sîsteman li ser wê civakê an jî li ser jinên wê herêmê da meşandin, piştê wê û şûn de bi zihniyetek ku zanista wî ye ya jineolojiyê ku jin dike navenda xwe, Ev çawa Ereb û civakê Ereb viya di wê herêmê de çawa pêşwazî kirin? Heman demê de em dixwazin nas bikin ku bandoriya ku li ser hem civakê û hem li ser jin ya her du sîstemên deselatdar hem yê DAIŞ'ê û hem yê rejîma Sûriyê li ser jin bi taybetî hûn dikarin hinekî ji me re viya vebêjin? Wekû tê zanîn Sûriye perçeyekî ji axa Mezopotamya ye. Cara yekemîn însana li vir em dikarin bêjin civakbûyîna xwe ava kiriye. Heman demê gelekî şahîtî ji pêşketinên yên mirovahî daye avakirin û gelekî netew li ser vê axê jiyan kiriye. Yani em dikarin bêjin Sûriye yani mozayîkekî yê çand e. Em dikarin wisa bi nav lê bikin. Heman demê li ser axa ya Sûriyê gelek şerên deselatdariyê hatine pêşxistin. Her sîstemek ku hatiye xwestiye deselatdariya xwe li ser vê axê pêk bîne û bi uslûb û bi şêwazên cudatir zagona xwe li ser vê axê xwestiye ferz bike. Yan dikarin bêjin şahîtî ji gelek şerên împaratortiya, şerên deselatdariyê, şerên dewletnetew Şahîtî gelekî ji van şeran re jî dayê çêkirin. Ji ber Sûriye cihekî wê yê stratejîk heye. Hem di warê çandîn de, hem di warê coğrafîk de, di warê aborî de, heman demê di warê siyasî de rolekî xwe pir mezin dilîze. Û yek jî ji wan sîstemna jî em dizanin nîzama El-Baas e. Bi taybet piştî şerê cîhanê yê duyemîn û şûnva wekî sîstemekî di welatên Ereba de dixwaze xwe bi rêxistin bike û heman demê di Sûriyê de tovên xwe yekemîn davêje. Weko em dizanin sîstema Baas sîstemekî homojenîk e. Tu renglîbûn di nava civakê de nahêlê. Dixwaze ew renglîbûna civakê tevayî li gor sîstema ku heyî a xwe ya ku heyî şekil bide wê û bi taybet vî li ser kê pêş dixîne li ser jin pêş dixîne. Em dizanin Mezopotamya û axa Sûriyê cihê xwedewanda ye. Cihê erşên Îştara ye em dikarin bêjin. Cihê ku jin tê de xwebûna xwe diyar kiriye, jin tê de îrade ava kiriye, jin tê de civakbûyîn pêş xistiye. Yanî cihekî bi vê awayî ye. Bi taybet sîstema ya rejîmê Baas bi riya zagonên xwe xwestiye Her tim ew renglîbûna ku di civakê de heye, ew îrada ku di jin de heye bitefisînê, li gor berjewantiyên xwe hem civakê hem jî kar jin bi kar bînê. Em dikarin bêjin jin di sîstema Baas de tenê wek şeklî mayê, rûxmê ku cihê xwe di meclîs de digirê. Di hinek saziyên yên dewlet de digirin û heman demê hinek sazî bi navên jin hene lê feqet tenê bi awayekî şeklî jin di sîstema ya Baas de tê dîtin. Û bi salan e evana li ser jin tê meşandin, ev sîstem li ser jin tê meşandin û jin dixîne nava qalibekî, nava formekî ku dervayî sînorên ku jê re hatiye diyarkirin Dervayî wê sînorê dernakeve. Ji wê zêdetir nikare dengê xwe bilind bike. Tu mafê wî nîne ku îrada xwe karibe temsîl bike. Tu mafê wî jiyanê nîne. Bi vê awayî bi salan jina Sûrî di bin hukmê nîzama ya Baas hatiye çewsandin. Em vî bi awayekî pir barêz dibînin. Bi ketina DAIŞ ya heremên Sûriyê bi taybet heremên yên Minbicê û Reqa û Tebqa ev meselên yên jîn hîn zêdetir kûr dibe. Ji ber DAIŞ bi sîstemekî şerîetê xwe li ser civakê civaka Ereb ferz dike û bi taybet jin ji xwe re wekî aletekî bi kar tîne. Hemen zagonên wî ku heyî hemen hemen tu dikare bêjê jinê hedef digire. Em dikarin bêjin sîstema. ya DAIŞ dijminatî ji jina Sûrî re kir. Jina Sûrî fetisand. Jina Sûrî kir cariye. Heman demê li sûkan firotin. Li sûkan firotin. Berdêl kirin. Yanî em dikarin bêjin hemû cûreyên wehşiyetê li ser jina ya Sûrî dameşandin. Bi taybet ew alanên ku DAIŞ tê de hukmê xwe dayî meşandin. Evana jî bandorekî pir mezin li ser jin da çêkirin, jina Ereb di heremê de da çêkirin. Ev hêşt ku jina Ereb bêdeng di bir perdên yên reş de tenê bimînê, bimînê û bêdeng nedikaribe tiştekî bike. Ji ber ku çavên vê civakê bi gelekên bûyerên wehşî dane parast dane tirsandin. Evana jî hemû di bin navê şerîetê de pêk anîne û em dikarin bêjin zerarekî pir mezin Yanî him di warê psîkolojîk de di warê jiyanê de bandorekî pir mezin li ser jinê da avkirin, da çêkirin. Em dikarin bêjin vekirina navendên jineolojî li herêmên Tebqa û Minbicê ez dikarim bêjim gavekî erênî bû lê bi xwe re gelekî zehmetî anîn. Bi taybet beriya niha me behsa zagonên û heman dema şerîatê ku li ser jin û ser civakê xwe ferz dikir hebûn me behsa wê kiribûn. Ji ber vê jî gelekî zehmetî ji me re dan çêkirin. Mesela di milê jin de anîna jin, perwerdekirin, xistina nav vê xebatê ew dane îqnakirin ku vir wiha de em dikaribin bi çavekî zanist li jiyanê mêze bikin, li civakê mêze bikin, heman demê çavekî zanist li pirsgirêkên jin mêze bikin, ev îqnakirin û zû zû bi te re tecawubkirin ev hinekî me zehmetî kişandin. Bi zeman re hêdî hêdî bi perwerdeyê re û bi çêkirina komxebatan re û bi dayîna perwerdeyê re hinekî ez dikarim bêjim hinek ast hat girtin. Di destpêkê de zehmetî wê gelekî hebûn lê feqet bi zeman re hêdî hêdî ez dikarim bêjim ew astengiyên ku hebûn li pîşa jin wek astengî ji ortê hatin rakirin. Di milê mêr de me hîn zehmetîn daha meztir jiyan kirin. Ji ber ku mêr jinolojî wekî mudexeleyekê ji bo sîstema xwe dibîne. Wekû bêjê hanî îşte jin ji destê min derket. Va êdî nikare hakimiyeta xwe li ser cihekî dîtir çêbike. Ji ber wê jî ev hinek zehmetiyên dan avakirin. Yanî bi taybet meselen di nîqaşan de gelekî caran meselen tu behsê dikî tu dibêjî hevjiyana azad. Meselen bi te re dibêjî yanî çawa dibe ez û meselen hevjîna xwe bi hev re dikaribin biryarekî bidin. Heya niha min biryar dida. Ema jin çawa dikare biryar bide bi min re? Meselen tu dibêjî hevseroktî, sîstema hevseroktî. Meselen dibêjî çawa sîstema hevseroketî? Heya niha em sîstem, em hemû tiştî bi rê ve dibin. Ema çi gerek dike jin li kêleka me be? Yanî vir di destpêkê de bi rastî jî Zehmetîn hebûn yanî di warê îqnakirinê de, di warê kar dane meşandin de, di warê dane famkirinê di vê mijarê de zehmetîn pir cidî hebûn ji ber ku hanê me got sîstem li ser wê bandorekî gelekî mezin dabû çêkirin. Lê ema bi zeman re û bi perwerdan re û xebatên ku me dane meşandin ez dikarim bêjim roja me yê îro him di milê jin, jina ereb heman demê mêrên ereb Qebûlkirinekî ji bo vê çêdibe û heman demê him jin jî him jî mêr jî xwe di va mijarên jinolojî de xwe tê de dibînin û. Belê we qala mijara sîstema hem yê DAIŞ'ê û hem yê rejîma Sûriyê jî kir. Gelo hûn dikarin ji me re qala viya bikin heya îro xebatên ku hatine meşandin çi bûne taybet li hemberî vê zîhniyetên ku di nav civakê de hatine avakirin û yê dîtir jî lêkolînên ku we kirine çi bûne? Ji bo xebatên me yên navendan me du xebatên esasî dînan pêşiya xwe. Yek ji wan perwerde û du jî xebatên lêkolînê me dest pê kirin. Ji ber ku di heremên me de gelek bûyerên ku hatine çêkirin me xwestin em va bûyerina dervixînin açiqiyê û heman demê çareseriyê van çi ye me xwest em li çareseriyê wan bigerin. Destpêkê de me xebatên perwerde dest pê kir. Hemû endamên navendên jineolojî yên her du hereman bi awayekî sîstemîk perwerde ji bo wan hat dayîn û bi riya endama em dikaribin xwe derbazî hemû civakê bikin û vê zanistê bi civakê bidin ewkirin, bidin nasîn û heman demê pirsgirêkên yên civakê çi ye em çawa dikaribin ji bo wan çareseriyê bibînin. Xebatên me yekemîn xebatên perwerdehiyê ye. Yanî him endam hatin perwerdekirin, heman demên bi riya endama wê civak bê perwerdekirin û li kêleka van hinek xebatên komxebatên me dane meşandin. Komxebatên li ser mijarên bi heremê ve girêdayî tê hilbijartin û li ser wê komxebat tên meşandin û encamê wê komxebata vana hemû biraya giştî re jî tê parvekirin û heman demê encamê wê li saziyên ê rêvebiriyên xweser ê di heremê de wekî encam bi wan re jî pervakirin tê çêkirin û bi vî şeklî xebatên me yên perwerdehiyê tên meşandin. Heman demê li akademiya û li komînan perwerde him ji bo giştî û him xweser perwerdên me yên jinro jî tên dayîn. Xebatên me yê dîn ku di navenda de tê meşandin xebatên lêkolînê ne. Tabî lêkolînên me hinek di asta heremî de pêş dikeve û hinek jî di asta giştî de ne. Di asta heremî de bi taybet piştî rizgarkirina heremê ji DAIŞ'ê texrîbatên ku DAIŞ di nava civakê de dane çêkirin bi taybet ê ku ji va tiştî zerar dîtine herî zêdetir jin in. Ew texrîbat çi ne? Piranî lêkolînên me bi qasî demekî li ser van hat çêkirin. Da ku em dikaribin çareseriya we peyda bikin. Hinek lêkolînên me jî di asta giştî de tên çêkirin mîna Etîk û estetîk û ser adet û kevneşopên ê civaka ereb yê kevnar li ser vê lêkolîn hatin çêkirin û mîna vê yanî gelek lêkolînên dîtir her du navendê ku pê rabûne hene. Û lêkolîn di asta heremî de ku me dane çêkirin yek ji wan li ser berdanê ye. Ji ber ku piştî DAIŞ derket û şûn ve di civaka me ya Minbij de gelek berdan hat çêkirin. Û ya dî întîharên jina gelekî derket pêş di dûnemên yên ew ê de, dûnemê DAIŞ de. Li ser van lêkolîn hat pêşxistin û hatin bi encamkirin û evana jî bi gelê û derê re hat parvekirin. Bi riyên semînaran, bi riyên perwerdahiyan, bi riyên medyayê evana bi civaka ya Minbij re hate parvekirin. Û li kêleka vê aîlekî demokratîk wê bi çi awayî bê avakirin, heman demê li ser vê jî lêkolîn hat çêkirin ji bo bibe wek çareseriyekî li ser pirsgirêkên ku di heremê de tê jiyankirin. Di nava wan lêkolînên ku we kirin, mijar an jî tiştên herê balkêş ku derketin pêşiya we çi bûn gelo? Tabî lêkolînên ku me dane meşandin gel di nava lêkolîn de gelek mijarên ku bala me kişandine hene. Yek ji wan jî dema me lêkolîn li ser berdan yanî gelekî jin di Minbij de yanî dixwazin xwe ji hevjînê xwe xwe berdin. Bi rastî derket ortê ku ew jinên ku vê daxwaziyê dikin hemû di dûnemên DAIŞ'ê de ku bi zorê bi darê zorê hatine zewcandin qismekî pir mezin ji wan ji wan jin nabûn. Piştî sîstem hat guhertin û şûn ve van nexwestiye eyne bi wê şêwazê û ew kes li ser wan wisa zext bidin meşandin. Ji ber wê jî gelekî jin xwestine xwe berdin. Ê dijî gelekî koçberî ji ber ku hatibû heremê di heremê de gelek koçberî hatibû çêkirin. Pir cudahî di çandê de hatibû avakirin û ev jî hêştibû ku hevjîn hevjiyanekî bi hev re nikaribin bidin meşandin. Ev jî bûbû sedemekî ku esasî ku jin di wê heremê de talebê xweberdanê bike. Ev bi rastî nuqteyên pir balkêş di wê heremê de derketin pêş. Yê dî li ser. Kevneşopên civakê yên kevnar lêkolînekî me hatibûn çêkirin. Kevneşopên yên civaka ereb bi rastî jî dema tu xwe berdidê yanî civaka resen ya ereb û tu lêkolîn dike tu dibînê ku Yanî civaka ereb, civaka kurd hemen hemen gelek tiştê wan dişibin hev de. Yani tiştekî tiştê wan ê wisa pir nêzî hev û dişibin hev de hene. Û ev jî hanê eweke îspateke ku berî sîstemên deselatdariyê wisa xwe li ser civakê ferz bikin ku civakê berê çawa di nav hev de zik hev de jiyana xwe dayî meşandin û gelekî bi çandên hev de bandor bûne. Bi rastî jî çend mijar hebûn Me li ser lêkolîn pêş xistin. Derket ortê ku ev mijar eyne li nav civaka Kurd de jî heye. Ev jî nîşangeheke ku civak hemû di zik hev de jiyan kirine û bi çanda hev de pir bandor bûne. Îro şûnde di bernameya we de çi heye û niha baldariya we li ser kîjan mijara ye? Di pêşerojê de em dixwazin navendên xwe yên Minbic û Tebqa bigihîjin astekî akademîsel û heman demê xebatên xwe yên lêkolînê hîn pêş bixînin û li kêleka wê xebatên xwe yên perwerde û komxebat em bidin meşandin ku em dikaribin vê zanistê li hemû civakê dikaribin belav bikin û hemû jin bînin astekî ku ji vir û pê ve em hemû nirînên me yên jiyanê bibe nirînekî jineolojîk. Nirînekî daha bi nirînekî daha felsefîk em dikaribin di nava civakê de em dikaribin di nava civakê de xebatên xwe bidin meşandin. Demê me yê bernameyê bi dayik bû. Em gelek spasiya beşdariya we dikin ku we wextê xwe ji bo me veqetand. Em jî we gelekî spas dikin û di bernama we de serkeftin dixwazin. Belê guhdarvanên hêja em bi wê rengî hatin dawiya bernameyê.